Mesela hejîra bêber. Wî ev mesele jî got, Di nav rezê mirovekî de dareke hejîrê ya çandî hebû. Ew hat da ku li berê darê bigerê, lê wî nedît. Wî ji yê rezvan re got, Ev sê sal e ez têm û li berê vê dara hejîrê digerim û ez nabînim. Wê bibire, ji bo çi ew ê erdê jî beker bike. Yê rezvan lê vegerand û got, Ez benî, îsal jî wê bihêle heta ku ez hawîrdora wê bikolim û zibil bikim. Eger ev sala ku bê wê ber da qenc e, lê eger neda hingî wê bibire. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.